Evde radyoya denge gele. شنوندگان اوچیان رادیو دنگی گلدن باشگودارین هجه ایرو 27 نیسان 2025 یکشنبه بروکسل ساعت 11 لامده 12 امین اوچین دناوروجه ده پیشکش بکندم دم آزادی ریبر اپویا مسدل در خصنا کنفرانسا یک ریزی و یک هلوسیا کردی روجاوای کردستان به داخویانه که پیروز کرد داخویانه ده واحد گوتن افگاوه که دیروکی کو وینا جیانی و برکوتان اره کولکتیف الهمبری هولین پاشگوه گرن و تکبرنه نشان داده ام بشکری دیدن که دن یک هلوستان اجتماعی یا کرد یا ده چارچوبه پروژه گشتیا سوریه ده اف بواجوی لسر بنگه کو پرسکریکا کرد نه پرسکریکا بشکه جواکه یانجی هرمه لبله او پرسکریکه که رسنه و بشک جنگ آزادی و عدالت یا گلی سوریه داخویانی امسده و ها دوام دیگه یک ریزی کردی یا ایرو بنگه آواکنا یک ریزی اجتماعی یا سوریه چاوا کرد پارچه جی ایشن سوریه بون ایرو او پارچه جی روچونا خلاصیا و یا دموکراسی و پررنگی انرژی او گاو جبوس بروژه که باشتر جی دره هیویه آنگوس بروژه که کتی ده نرخین و کوی خورد به او سوریه که آزاد دموکراتیک پررنگی یا نه نابندی آوا ببیه پشتی کنفرانس یک ریزیا کردی گل داکت قادم پشتی کنفرانس یک ریزی و یک هلوسیا کردی گل کرد روجاوی داکت قادم پیروز کرده کمبون انگل ده دروشمن لسرگیرینگی هفگرتنا کردی لهمبری زحمتین سیاسی و اولهوی دیکن برس کرن هر و بانگا بردوام کنا دیالوگ ادنا برات هوای آلین کردان ده هاتیه کرن لباجار دیری که دیگل بشتاریا گرسه دیلان فولکلوریک و سترانین اجتماعی هاتن پیشکش کرن لکایره پانیلا دوزا ارمنیان دروج ده رامانن öcalan dehateli darxısın. Bu boniya sedude hemin sal begera komkuje Ermeniyan desteya niştimaniya Ermeni le Mısır'e beserna ve doza Ermeniyan de ramanen öcalan de panelekli darxız. De panele de revşen bir niviskar siyaset medar amade bun. Doktor Muhammed Rıfat el-İman u Kerem Seyit panel breve birin. Beşdaran pesna fikri berapodan u veke yek jidamızranırın çanda demokrasiye binav kirin. Doktor Rıfat el-İman kırkirna Ermeniyan jali çandi u şaristani ve destek el-İman لسر شیروه روش ربراپولی سرسده من قرکرنه دناو ده پیوچون دنابران ناسنامه اولی و رولا نیینی یا سیاستن پارچه بکه او بری و به آخوی دداوی ادجی کرم سایت دیارکر کتشتن ارمنی و کردان لحف کم دیگه جتشتن وان جدا دیگه زیدترن او گود Abdullah Öcalan yek jiban gavaziyen aşçı yel ruşlata navine خطریا جیانیا önder berdawam dike dem derman kirana endameşande İmraliye'de partiye sıra süreye önder de leherina Grande de dome parlamentereden partiye devaye Evrim Rızvanoğlu u şande apere yekji seruke giştiye CHP'ye bere u vezir kare derveye bere Hikmet Çetin u İbrahim Tatlıses çun nehoşhane şande eko jireveber u parlamentereden partiye pek dahat serdan kabul kere li Berlin'e meşaj reberapore azade hatbekanin li Almanya paytaxta Berlin'e bi peşenkte tekojin u teçeşej bu azade reberapu meşeke girseyi hatbekanin li sernavi teçeşe daxuyanek hat dayin u hat koçen reberapoli İmrali dibin tecrüde girten reberapo civakeke azad Kurdistan'a azad siberojeke azad peşkeşimedike teçeşe bertek nişari nezikatya Almanya'yı jida u god demaku hün bahsa aştiye diken çekando furuşun rejim شر هند سمبول ما قد خدکن و ما سوجدار دکن اما ایدی لهمبری و دروتی پیدنگ نمینن پشت داخویانه لونس آیه 21 سالی کو یک شما بوری لولدن برگه
به گلیا پلیسان جیانا خوش دست هاته ببیرانی جوانان گوت کو اوه نهلین دوزا لورنس آ وره نخماندن و داخواز عدالت کرن گرسه بر به برندنبورگ تور دست به مشکر و به درشمه هم بداوی بود. Polisên Alman bi ser dekeme Bremerê girtin. Polisên Alman duhdanê nîvroj avêtin ser navên de civaka Kurta Demokratîk a Bremenê hat diyarkirin ku polîsan bi bahaneya ku li kesekî digerin avêtine ser navên de. Lêgerîn alin navên de jî heta nîvê şevê dewam kir. Kurdistanê li bajêr li ber necedeke ku ji aliyê polîsan ve hatibû dor pêçkirin kombûn û dijberek tund nîşandan. Girseya gel duruşmên zex nikarin bime jin jiyan azadî qêriyan û polîsên Alman şermezar kirin. Swêdiyeyan siyasetên Şamê red kirin. Çalekvanên Swêdiyê bi xwe pêşandaneke nerazîbûna xwe li hemberî siyasetên desthilata Şamê nîşandan. Di xwe pêşandanê de çalekvan Semahîr El-Endarî axivê got ev xwe pêşandan bersiva sûcên dawîn hatine kirin. Em li hemberî sûcan pêdeng namînin û em baweriya bi sozên koma di lîsteya terorê ya cîhanê de ye nayînin. Xwe pêşandaran ji bo pêşxistina rewşa aborî banga vekirina deriyên bi Ürdünê re kiriye û got em aştiye dixwazin, em jiyaneke birûmet dixwazin, em siyasetên zilmê qebûl nakin û em welatekî li gorî armancê xwe yên azadî û wekeviyê dixwazin. Parêzer Lina Ebu Hemdan ku tevlî xwe pêşandanê bûbû got hikûmeta teror nûnertiya me nake. Ev pênc mehe sozên derewîn didin ku ev eşkere bibin. Wan sazî hilweşandin û mafên gelê Sûriyeyê bin pêkirin. Duh li Rojavayê Kurdistanê konferansa yekrêzî û yekhelwesta Kurdî hat li darxistin konferans bi dayîna nûnereke Kurdî ya hevpê ji Sûriye siberojê bidawî bû. Derbarê konferansê de nöbetdarên li benda vê tiştên nêrînên xwanî ziban. Welatî Mihemed Bozan ê ji PKK Erman a bajarê Kobanê got bi salana em li benda rojê ku Yekîtiya Kurdan pêk were û îro jî xewna me pêk hatiye. Divê gelê Kurd ji bo parastina doza xwe û pêkana azadiya fîzîkî ya rêbera xwe bibe yek nihat xelî jî ev tişt gotin. Em îro kêxweşin. Em bi dilgermî li benda vê yekiyê bûn. Gelê Kurd di salên borî de êş û zilm kişandin û berdela vê yekiyê da û piştî berdewamkiriya dirêj ev xewn pêk hatiye. Ez wek Kurdekî kêxweş û şadim. Ev konferans bi sayê fedakariyên şehîdan û berxwedana gelê Kurd pêk hatiye. Şeyx Mustafa Daban ê ji Kobanê û li bendava Tişrê jî ev tişt gotin. Bendava Tişrê ya tevhî yelane berxwedana van gelan îro bi yekrêzî û yekhelwesta Kurdî tajdar dibe. Em li bendê ku gelê Kurd ê li her çar parçeyên Kurdistanê bibin yek. Meclisa Leşkeriya Swêdiyê hêza berevaniya sînor ava kir. Meclisa Leşkeriya Bajarê Sûriyê ya Swêdiyê ji bo raya giştî daxuyaniyek da. Li daxuyanê de meclisê wiha dibêje li ser bingeha bawerî û erkelmeyên parastina gel li gorî geşedanên dawîn ku komên terorîst li rûşatê parêzgehê kom bûne her wiha ji ber aloziya ewlekariya nav bajêr biryar hatayîn ku em vê gavê bavêjin. Meclisa Leşkeriya Swêdiyê bank li hemû pêkateyên civakê kir ku li hemberî keştiyên hevbeş yekgirtî bin ji bo pêkanîna ewlekarî û aramiyê bin. Li Şirnexê dijî talana xwezayê dar hatin çandin. Rêxistinên ekolojiyê li Herêma Bestayê li dijî talana xwezayê di çarçoya kampanya Tu jî dareke biçîne jiyanê şîn bike dar çandin. Tevgerên ekolojiyên bajarên Kurdistanê partiyên siyasî û gelek kes tevlî çandina daran bû. Berdevkê platforma ekolojiya Şirnexê Adnan Şen Bayram axivî. Şen Bayram destşan kir ku evê têkoşîna xwe ya ji bo xwezayê xwe bidomînin. Piştre parlamentere dem partiya Şirnexê Zeki İrmez ev tişt gotin. Talana xwezayê li Kurdistanê parçeyek ji şerê taybet e. Em ê têkoşîna xwe ya li dijî vê tevkuşiya ekolojîk bidomînin. Piştî axaftinan gelek dar hatin çandin.
Li Dirbesiye qadên hêşîn tên berfirehkirin şaredariya gele bajarê Dirbesiye ya kantona Cizîrê ji bo berfirehkirina qadên hêşîn ên nava bajêr xebatên xwe berfireh dike. Şaredariya gel maşteleke çandîn û pirkirina daran ava kiriye. Divê maşetelê de şitilên darên cûr becûr û şitilên kulîlkan bêne çandin. Ev dar dê paşê li qadên giştî, keleka riyan û heta li ber malên şêniyan bêne çandin. Rêvebêrê ofîsa jîngehê ya şaredariyê Zedan Nuh diyar kir ku li Meştelê niha zêdetirî 4000 şitil hene. Di nava wan de zêdetirî 20 cureyên darên fêkî û yên daristanan in. Nuh bank li şêniyê bajêr kir ku baweyeke çalak beşdarî vê xebata hevbeş bibin. Li Îranê teqînek mezin çêbû 18 kes mirin, herîkên 516 kes jî birîndar bûne. Li bendara Şehîd Recai ya li bajarê Bendar Ebbaziya başûrê Îranê teqînek mezin çêbû. Raydaran ragihan got teqînê de 18 kes jiyana xwe ji dest daye, herîkên 516 kes jî birîndar bûne. Teqîn dema ku li Umanê hevdîtina Îranê bi dewletên Yekbûya Amerîka re dest pê kir pêk hat. Li gor medyaya Îranê sedema teqînê ji ber çend konteynerên ku li bendarê hatine depokirine. Hatîn bûn ku kesên birîndar rakirine nexweşxaneyê li gorî hin çavkaniyên xwe cî gelek xebatkarên bendarê jiyana xwe ji dest dane. Devletê Yekbûya Amerîka İran ji bo peymana nuklerê hevdîtina xwe ya siyemîn pêk anîn. İran û Devletên Yekbûya Amerîka duh cara siyemîn hevdîtina xwe yên têkildarî li hevkirina nuklerê de hatin bahev. Hevdîtin bi daxwaza Devletên Yekbûya Amerîka û armanca ku İran çeke nuklerê bi dest nexe hatibû destpêkirin. Di hevdîtinan de wê dest bi diyarkirina çarçoveyê lehevkirineke nuklerî ya muhtemel werîkirin. Trumpê ku dibêje Devletên Yekbûya Amerîka İran wê li hev bikin, anî ziman ku ger lehevkirineke pêk neyê ew ê dest bi müdaxaleya leşkerî bikin. Raydarên İranê jî dibêjin ku tu mûşekên nuklerî ên parastinê ne mijara hevdîtinan in. Êrişa İsraîlê ya li Xezayê de 4 kes hatin kuştin. Êrişên hewayî ya artêşa İsraîlê ya li ser başûrê Xezayê de 4 kes hatin kuştin. Berdevke Berevaniya sivîl Muhammed Besel tekildar êrişê evagahî biraya giştre par vekir. Tîmên me garibin cenazeyên 4 şehîdan û 5 birîndaran derxin. Her wiha ji ber nebûna alivên pêwîst me nekarî 30 kesên dibin kavilan de mane derxînin. Li gorî Wezareta Tendurustiya Hikûmeta Hamasê ji destpêka şer û vir ve hejmara kuştiyan Xezayê gihîştiye 51,439 kesan. Böyle godan hemen uçen saat yazı peşkeş girin ana hatırı öden baş. لمتينا وحفناني سلام
تپور سپیکر هجی بندستی دای سیره پرجار مستی تپور سپیکر هجی بندستی نمست نامی